Piştî ku mûçeyê mamostayan hatiye binîvîkirin sererayê nerazîbûn û baykotkirina holên xwendinê ji layê mamostayan ve. Îro pitir ji 40 mamostayên derdorî qeza Amêdiyê wek nerazîbûnek derbarê nedana harîkariyên wan diçine perwerda qeza Amêdiyê û dibêjin, Piştî ku mûçe hatiye binîvîkirin êdî em neşên buhayên hatin û çûna xwe bideyn. Îştîrokî me heqê we gelek e. Em tê halnohên yanî miaşê me gelê îştîrokê gelekî non serefî û em daxwazê ji cihê bilind dikin ku mişkîla me çareser kin me nekê em neşên wisa berdewamiyê bideyne dewamê û dê neçar bîn birîn nexwirê li malê dixwe. Yani wekî em hemî dizanîn ev e nêzîka pênc heyvane mûçe nehatiye dan. Axir car mûçe hatiye dan nîv mûçeyê day. Nîv mûçe 200 hezar. 200 hezar. Pisyara min bo cenabê wezîrê perwerdê ew e piştî pênc heyva şnîka bi 200 hezar em dê çi keyn? Dixwaza mafê xwe dikin. Mafê me çi ye? Mûçê me ye. Em jî bi girêbestê dadîne damezrandin pitiriya va mamostaya ê bi girêbestin. 500 hezar denê. Wa 500 hezar ê dikirîne 250. Ê 250 hezar 150 hezar deme heqê îştîrakê çi bû ma 100 hezar. Xêzanek heftê roja dê bi 100 hezar jî tin. Derbarê gazinda mamosta me daxuyaniya serperiştê êkeyê perwerda qeza Amêdiyê wergirtiye. Daxwaziyê wan em dê bilind kein bo rêveberiya giştî û cenabê rêveberê giştî desthilatiyê dayîn ku ew mamosteyê hatinûçûnê dikin eger xiştê wan biguncîtin rojekê yan du roja bikeyne bihênvedan yan jî ku neçine dewamê heta ev wez'e yê aborî careke dî zivirî teve ku pişên parêt seyarê xwe bidenê. Hemî ev mamostayê ew in yên ji dûr hatin û çûnê dikin. Wek ew dibêjin kiriyên hatin û çûna me nêzîkî 300 hezar dînaran e û hin ji me tenê 300 hezar dînar wergirtîne. Erê em çawa jiyana xwe bibeyne ser. Hin ji mamosta dibêjin di vê heyvê de me bêj kiriye ta ku me îştîrakên xwe dayîn. Lewma jî dixwazin ku di heyva bihêt de çareyek bo wan bête dîtin. Nihat Ulemariyên Nartî, Qaza Amêdiyê.